Tekeliyi indina vera Rusya û Tirkiye de li dema dawî de bihestir bûne. Û di heyama salekê de serokê her du welatan çar caran bi hev re civiyan. Li vê barê doh roja înê serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan senedana Moskow kir û bi hemkarê xwe yê Rûsî Vladimir Putin civiya. Û her du aliyan dosyeyên hevbeş di navbera her du welatan de gotûbêj kirin û bi taybetî dosyeya Sûrî. Li gorî gotina serokê Tirkiyê di wan hevdîtinan de Moskow û Enqerê li hev kirin got hevkarî û hevrêziya xwe di hemû mijaran de bihêz bikin, bi taybetî li barê hevrêziya leşkerî û siyasî li Sûriyê. Û amaje kir got ji bo wê yekê wezîrên derve û ajansên istixbaratî yê wan her du welatan her dem dicivin. Her wisa û li barê bijdarbûna hêzên Sûriya Demokratîk HSD di operasyona kontrolkirina Raqqayê de Erdogan got, Gona be bo têkbirina grûpek terör, grûpek terör din bê bikar anîn li gorî gotina wî. Di heman demê de û li barê nêrîna Moskow li ser wan hevdîtinan, serokê Rûsî Vladimir Putin ragihand, got wî li gel serokê Tirkî mijarên herêmî û dosyeya Sûrî gotûbêj kir. Û got got welatê wî û Tirkiyê li hev kirin, got hevkariya xwe dûwarê şerrê terorê de bi taybetî li dijî Daişê berdewam bikin. Lê ji aliyekî din ve û li barê çareseriya rewşa li Sûriyê, Putin got got rewşa li wî welatî pir aloz e û gelek pêzgirêk li Sûriyê û li tevahiya navçeyê hene.